وزیر دروی فرانسا ژان نوئل بارو گیشت هولێرێ نهال کوردستانê هەولێرەیە li berî ku were vê derê li Bexdayê li gel wezîrê derveyê Iraqê Fuad Husên civiya behsa rewşa Sûriyê kirin. Her du aliyan tekkezî li ser ewlekariya Sûriyê kirin û xwestin rê li ber wê yekê were girtin ku teror ji nûva li Sûriyê zindî nebe. Wezîrê derveyê Fransa Baro got pêwîst e Sûriyê yekgirtî bimîne neyê perçekirin. Herwiha eşkere kir ku pêwîst e hemû alî di pêvajoya siyasî ya Sûrî de cih bigirin. Eger di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de pirsgirêk nemînin, ji hev re bibin du cîranên baş, hûn dizanin ew başbûn wê di berjewendiya her du aliyan de be. Em şer deynin aliyekî temaşevanên hêja. Em behsa bazirganiyê bikin. Rojava li ser sînorê Tirkiye. Yani ji dêrîkê bigirin heta bi Efrînê bi kêmanî 5 deriyên sînorî hene. Dema ku ew derî bikevne kar, werin vekirin wê bazirganiyeke gelekî xort di navbera her du aliyan da çê bibe. Wê her du alî jî Sûdê jê bibînin. Yek ji wan deriyên sereke yê Qamişlo ye. Qamişlo û Nusêbînê niha ew derî girtiye. Hejmara karsaz û bazirganên Bakurê Kurdistanê îro çûne ber deriyê sînoriyê Nusêbîn û Qamişlo. Ji xwe di navbera Nusêbîn û Qamişlo de ew derî heye û xeta trênê heye yani. Ama bêje bi metran tê hesibandin yani tu dikarî gavekê bavê jî tu ji Qamişlo alî derbasî alî Nusêbînê dibî, tu gavekê bavê jî tu ji Nusêbînê derbasî aliyê Qamişlo dibî. Piştî destpêkirina aloziyên li Sûrî yani piştî sala 2011 ew deriyê sînorî hate girtin. Berê vekirî bû. Niha karsaz û xelkê her du aliyan dixwazin derî were vekirin. Hevkarê min maşallah dekak çûye ser wî derî wê zaniyariyên zêdetir di aslayê fekê de bideme. Qamişlo û Nusêbîn bi van têlbendan ji hev hatiye qetandin. Her du navçe û bajarên serxet û binxetê tenê biriya deriyê sînor digihîştin hev. Lê ji ber şerê li Sûriyê ji sala 2012 ve ev deriyê sînor ji çûn û hatinê re girtiye. Ji 11 bajarên derdorê serokên odeyên bazirganiyê li ber derî civiyan e û dixwazin êdî ev derî bêvekirin. Hikmeta nûnî hatî çêkirin merkezî hikmet û sedege gelek tişta del hev hatine û normalleşmek gelek mazin jî wê dide em hêvîdarî bê çêkirin û em her du yek miletîn bê vê yek miletiya me jî ev deriye henê bên vekirin feydek gelek mazin hêbike miletên me û şehrên me. Yek ji serokê karsazan Mihemed Qaya ji Amedê hatiye û li deriyê sînor bang li hikûmetê dike ku ev derî demildest bêvekirin. Dünyada en pahalı mal lojistiktir, taşımacılık. Li cîhanê êdî tiştê herî buha lojîstîk e. Veguhestine, hûn kel û pelan çi qas bi erzanî hil diberînin, ger hûn bixwazin van kel û pelan bifroşin, derveyî 200 kilometreyan lêçûnên we yên hilberînê dê ji lêçûnên veguhestinê qat bi qat erzantir bibe. Yanê hûn ê nikarbin rikeberiyê bikin. Niha ev derî vebe ku em qala 200-300 kilometreyan dikin, hûn ê potansiyoleke mezin a bazirganiyê bibînin. Dönüp baktığınız zaman büyük bir ticari potansiyel görürsünüz. Hem serok û nûnerên karsazên Nusêbînê û hem jî yên bajarên din dibêjin. Ev derî nefesa bazirganiya Bakur û Rojava ye. Em dixwazin got deriyê me berî rokê vebê û însanê me herine Sûrî û însanê me herine Qamişlo me bêriya hev kiriye em ahlê hevin zaten û weke berê em çûnohatna me çêbê kultura me û ji xeyna vê
بولگا محمدچک حتی بستانبول و باجاره متفدا دوی دریرا اخراجات بکن ایرو افقاپیه نسبینه و به نجبوی نسبینه تنیا جبوی ترکی سعیه جبوی سوریه جی جبوی ارتدو قومپلیا ایرو نسبین تجارت مرکزی بو بری ام دیسا خوازن نسبین اما به تجارت مرکزی ایرو اصنافی ما تجاری ما ایمازن همه چونا باطیه وقت ایرو افقاپیه ما و به تجاری ما اینه ودو لگوری کارسازا گر دریه نسبین و قامش لوی و به ده سالانه به میلیارد دلار هنارده بکرن دریه نسبین و قامشلو نتنه دریه دو باجارانه جباتمانه حتی دیلوکه جروحه حتی آمدوانه و بطلیسه اف دری دما بوکرن و باندورا راست راست هر کم لیازده باجارین باکور بکه که اف جته واته کو آبوریا هر دو آلیان و جبره قات بقات برنتر به ماشاءالله دک رودا نسبین بحث اینترنت از بکم ایروجوارا اینترنت سوریه وزیر وگواستنا ترکیه عبدالقادر اورالوğlu رگهان قوه ترکیه خدمت اینترنت بده سوری روشا سوری خرابه روشا ويا اینترنت بيقومان خرابه تلكومونيكاسيون لسوري جالك تيك شويه يعني تلفون اینترنت gelek tiştîndin yên girêdayî wê ne. Oraloğlu serdana Şamê kir li balafirxaneyê ji aliyê wezîrê veguhastina Sûriyê Yarûb Silêman Bedir ve hate pêşwazî kirin. Oraloğlu wezîrê Tirkî di axaftina xwe de got wê pêwendiyên her du welatan Sûdê bigihînin aştiya herêmê û diyar kir ku ew ê di serdana du rojan da li ser pêşxistina veguhastina ezmanî, bejayî, rêyên hesin û deryayî û sektora ragihandinê hevdîtinan pêk bînin. Her wiha eşkere kir ku niha li ser dayîna înternetê hevdîtin berdewam dikin û Tirkiye wê xizmeta înternetê bide Sûrî.